Hükümet AK Partiye ji bo paketeke nû ya dadweriyê ji partiyên opozisyonê bi CHP û MHP re lihev kir. Li gorî agahiyên di çapemeniyê de werdigirin, dê di paketê da rakirina dadgehên leşkerî û vesaskirina lijneya dadger û dozgeran cî bigire. Dê şandeye ku ji sê partiyan pêk tê têşeya dawîna vê paketê bide. Her wiha HDP jî ji bo vê rewşa heyê rexnedar e. Bölücü, ayrımcı uygulamalarla HDP'yi yok sayıyorlar. HDP'yi yok Ev bi helbestên cudawxwaz tunexwaz HDP tune de hasibîne. Tune hasibandina HDP ne tune hasibandina me ye. Ne ye Selahattin Demirtaş ne jî tune hasibandina parlamenteran e. Ev tê vatiya tune hasibandina 6 milyon hilbijarên HDP. Ku bi tevî xwez û malbatên wan ev jimar dike 10-15 milyon. Ev cudaxwazî ye. Bila dev ji vê yekê berdin. devreye geçiyorlar. Onların da barış ve demokrasi gibi düşüncesi olmadığını çok iyi biliyoruz. Li gorî hukuknasan girtina dadgehên leşkerî gavekî erenî ye. Lê li gorî wan hilbijartina endamên lijneya dadger û dozgeran a jî aliyê partiyên siyasî ve tiştekî xelet e. Kuvvetler ayrılığı ilkesine göre yasama, yürütme ve yargı Li gorî rêgeza veketandina hêzan, divê dadgerî, zagonsazî û birêvebirin ji hev cuda bin. Ev rêgezeke sereke ya dewletan e. Destûra bingehîn jî vê yekê dibêje. Lê eger ku endamên lijneya dadger û dozgeran li gorî hejmarê ji aliyê partiyên di parlamentoyê de bên hilbijartin, ev ê bibe midaxaleya zagonsaziyê ya ser dadgeriyê. partilerin temsiliyet oranına göre Piştî ku proje yasa ji aliyê şandeye ku ji her sê partiyên navborî pêk tê hat amadekirin, dê îca jî ev ji bo Komîsyona Destûra Bingehîn a Parlamentoyê bê şandin. Ev proje yasa dê piştî komîsyonê bê lijneya giştî û dê li ser gotûbêj û dengdan bê kirin. Piştî pesendkirina Serokkomar jî dê bê sepandin. Kemal Avcı, Rudaw, Enqer.